Lawirên bê hestî pişt, lûfik. Avbiriya kulikên di laş de derbasî hundir dibe û lûfik bi lawirên biçûk ên di avê de tîmara xwe distîne. Ev lûfik li ser keviran tên girêdan û bi cih dibin. Ji ber vê yekê dişibin şînatiyan. Lûfik lawirên hêsan in, ji şaneyên cuda çêbûye. Destpêkê di beşê şînatî de hat dabeşkirin. Lê piştî lêkolînê hat dîtin ku lûfik ji hêkeke bergirtî çêdibe. Ev lûfik dibe du beş, yên hişk û yên nerm. Lûfikên hişk ji karbonê kalsiyûmê pêk hatine. Lûfikên nerm ji birûtînê pêk hatine. Pirbûna zayendî, şaneyên zayendê yên nêr bi hêkan re dibin yek û lûfikeke nû çêdibe. Pirbûna nezayendî, parçeyek ji lûfik pêş dikeve û lûfikek nû çêdibe.